Ji êvareke Amedê gazî dikim ne kesekî. Di devê min de gotinên stranekê dişibe ewran. Ji bîra min çûyî lê li ser zimanê min e, çi bû navê min? Birînek çavtirsandî me nikarim xwîn bibim. Di tewe rasteqînî li kulmika demê. Hêdî hêdî kevirekim li vê berê varê. Hemû al ji jor de li min dinêrin û li vê neqebê kesên ne kurd hemî tirk in. Şerm dikim behsa kenê xatûnekê bikim. Di bêrîka min de nasnameyek dişibe çêreke negotî. Aş nabe kela ji nû ve hezkirinê û li ser kevirên mezelan piste pista pêşerojekê, gelo dibe ku yê mirî ez bim? Lê êvareke dişibe esrî diponijim. Heyv bi bejnekê birintir e ji tavikê. Li deriyê Mêrdîn qîzên biskirhan gûzan belav dikin. Li jêr hişê min fîkefîka bayê. Hebûne qeb şîreta terikandina vî warî dikin. Dema qismet belav bû di xew de bûm. Min çend zivistan qedan bi cilên zarokên xelkê û di bêrîka min de nasnameyek xerîbiyê tîne bîna mirov. Ez ne darek kiziwanê bim, gelo çi me? Tenêtî sosret e li ber hêt. Li qiraxan ba xwe bi erdê re kaş dike. Li ber serê xew herimiyan teqereqa alavên şikestî. Nizanim kîjan lampe ma li ber wê çîrokek nexuliqî. Li kîjan quncikê toz bi ser serê min neket. Ev demek dirêj e xwe ji stranekê nas dikim. Navê min ê rastî di şikeftekê de veşartî û tama devê min dişibe hilmek çixareya li xurîniyê arijî. Lê êvareke Amedê ez ê ji xwe bikim cilên zarokên xelkê. A niha li hember xuşîna şetên Diyarbekir, li ber qefka bircan şalekî didirûm ji kirs û ji hecerê. Di bêrîka wî şalî de nasnameyek, sûretê li ser bi min re dikene. Ax, ev ken çiqa dişibe min.